Dibêjime we çawa dê dengê xwe biden. Ew bi barkoda ku tête ser şaşeyê li Rûdaw dê skan bikey. Rasta xwe dê çiye nava lînka taybet bi FIFA'yê bû dana dengî bi yaneya Zaxo. Vêca yekser dema ku tu çiye ser malpera FIFA'yê ev wêneye dê bû te hêtin. Yek ji wan Alejandro Signato ye, piştevanê yaneya Racing Club ya Arjantînê ye. El Del Bombo piştevanê hilbijartiyê Îspanya bû koça dawiyê kiriye. Zaxo Fans li vê derê ye. Li ser ewa ku nivîsandê wan ST yanî yekemîn destê xwe dabigire dê yekser çi bû te hêt biçîne ser peyca dov de. Dema ku tu dadigirî dibêje login to vote yanî tu bo dengdanê xwe tomar bike. Xwe tomarkirin çawa ye berêzan? Bo bo ewê xwe tomar bike ger ser mobaylê ye çi Apple ID ye çi emailê te heye dê niha nîşanî we bidem biçîne ser wê temaşe bike li vê derê yekser ev dê bo te hêt. Yan dê bi emailê beşdarî bike yan jî bi Apple ID ya mobayla xwe eger te passworda Apple ID ya xwe ji bîr bîtin tu bizanî ew bi sanahêtir e dê pişt re daxwazê ji te ketin hindek pirsyarên serekî ne navê te çi ye? Di daxwaza regezê te ketin, tu kurê yan keçî, nêrê yan mey, mawlîda te, roja ji dayikbûna te, roja roj û meha sala ji dayikbûna te, dê navê xwe tomar bikey li gel welatê ku tu tê de dengê xwe didey. Piştre dê submit key li vê derê temaşe bike. Ev xala gelek ya giring e. Submit votes bo ewey tu dengê xwe pesend bikey lê Dema ku te dengê xwe yê yekemîn da Zaxo, pêtiviye tu duwem û sêyem jî hilbijêrê. Vêca hindek dibêjin, yanî piştevanên Zaxo ev yek sosyal medyayê de di nav wan de gelek bilav bûye, dibêjin dengê xwe nedine yê Îspanê ji ber ku hewsoziyek li gel wî heye, ji ber ku koça dawiyê kiriye. Dibît Eve karîgeriyê biketin. Ji ber ku dengê yekem, dengê duem, dengê sêyem xal li ser in gelek ya giring e. Lê ya giring e we dengê te yê yekem bo Zaxo bîtin. Bêje hevalên xwe, bêje xizm û kes û karên xwe, bêje nasyarên xwe, bêje dost û biraderên xwe li her cihekê dinyayê hebin, bila dengê xwe bidene Zaxo. Duem û sêyem kê hildibijêrê çi mişkîle nîne. Pişt bi Xwedê di destpêka sala bê de Zaxo evê xelatê henê yê giring bo Kurdistanê, bo topapeya Kurdistanê, bo werzişa Kurdistanê, bo hemû Iraqê jî dê bidestînîtin.